Berê mamostayê mezin tu çûy Romayê. Te danîbû ser milê xwe barê dinyayê. Bê te mamostayê mezin sebra me nayê. Bê te mamostayê mezin sebra me nayê. Îroj min biryar daye serokê min. Min qerar daye serokê min. Piştî xemên pir û keserên dirêj û axînên bi hesret û berî ez ji kerba dilê xwe ez bisînim nefeseke nû. Min biryar daye ku ez îro qedehekê ji ava hezkirina te ez vexwim û dilopekê ji hezkirina te ez birşînim li ser zuhabûna erdê dil. Ger min xwe di evîn û hezkirina te de winda kir, serokê min li min biborîn. Dil biçûk e û barê eşqa te jî giran e. Wê çaxê serxweşbûn û windakirin ne bi destê min e serokê min. Ez nikarim bandoriya xwe li ser hezkirinekî bêsînor bikim. Îroj bîranînên te di dergûşa dilê min de dilorin. Îroj bîranînên te di dergûşa dilê min de dilorin û di ber neqrîsk û gurmîniya dil bi çavê min dikeve xew. Wê xew ji min bisîne derengbûna şeva min. Ê mal û milkê min ev dil e. Wexta ev dil di ber te de serxweş û dîn nebe, bela hezkirin lê herem be, bela mirin lê heq be, bela dil nebe, nebe, nebe. Dinya bûbû reş û tarî û mij û duman. Dayik bûna te bû berbanga roja însan. Dinya bûbû reş û tarî û mij û duman. Dayik bûna te bû berbanga roja însan. Erê tu boy gula baxê sedsala bîstan. Erê tu boy gula baxê sedsala bîstan. Ramana te serê mirov kire gulistan. Ramana te serê mirov kire gulistan. Min te nedîtiye û ez bûm esîrê evîna te. Min te nedîtiye û ez bûm dilperestê dil. Lê wexta çavê min bi çavê te keve wê çi bibe? Wê çaxê wê dil xweş dere bike pirek û ez ê bêjim kerem bike li ser dil bibûre. Ne bi destê min e serokê min. Cinnê min jî serxweş bûn nemajan çawa te ji min re bidim nasîn. Di dinyaya min de tu heye. Di dinyaya min de tu heye. Wextê xelk dibikin wekî Îsa. Têl ca min bi wekî çi? Wê çaxê keç te pê ve nebêje ez wekî Îbrahîm el Xelîl im. Jiyaneke ji tofana mirinê rizgar dikim wekî Nûh im. Tu bûye wekî Zeredeşt û her kes li şîret û pendê te guhdar e serokê min. Wê çaxê keç te pê ve nebêje ez dawiya kombûna hemî diyaneta me. Tu bûy roja gelê nedîtiye ronahî. Belav kir te mij û doman ava kir sahî. Tu bûy roja gelê nedîtiye ronahî. Mala tu derketiba wê çi biba? Wê malî te dîtiba. Tenê bexçê ronahiya wî geştir kiriba. Dê, tê di dîroka pêxembera de hatiba nivîsandin. Dê niha tu çi ye? Piştî 10,000 salê din tê bibe çi? Çi? Keş te pê ve nebêje ez serok im. Dîrok im, rih im, pispor im, sentez im sentez. Sentezê ku dibêje ey zeman eger ku ez serkeftinekî azadî ji te re par nekim di wê çaxê nas bike min tu nas nekiriye. Serokê min, serokê min eger tu li ber çavê min bi hezarên kîlometra ji min dûr be. De bela zanibin çavê mezin dil e û dil ti caran dûrbûnê nas nake. Û ger ew behra tu tê de bêgemî be, de bila zanibin pêlên silavê te bi xwe gemiyên silavan in. Wa sed silav dikim li xwediyê silava, wa sed silav dikim li xwediyê silava, wa sed silav dikim li xwediyê silava. Riya te bersiva dewra Încîl û Quran. Rûreş bûne padîşahê civaka gelan. Riya te bersiva dewra Încîl û Quran. Rûreş bûne padîşahê civaka gelan. Kevokên aştiyê xistin ber bend û zindan. Kevokên aştiyê xistin ber bend û zindan. Zerdeşt û Îsa û Manî îro Celal. Zerdeşt û Îsa û Manî îro Celal. Zerdeşt û Îsa û Manî îro Celal. Belê temaşevanê hêja êvara we bi xêr dîsa ji bernama Gulfiroş ev cara jî mêvanê me du hunermendê hêjan in, du hevalê hêjan in, bi hev re kar kirinin, bi hev re ket kirinin û car cara jî min jî bi ware wek dibêjim kar kiriye. Ji xwe we dengê wa bihîst. Heval Delîl Mîrsaz û heval Xalid Cûdî her du jî hunermendê hêjan in, bi hev re hatin vir. Em ê civata xwe ya Gulfiroş bi hev re berdewam bikin. Bi xêr hatin. Gelek spas, spas. Ev stran berê tirbiqeyî heval Delîl wextê te nivîsandî ez barim tu li cîkî bû û wextê min nivîsand ez li cîkî bûm yanî ji ana wilo rastî hev hat. Yanî tiştê ku te gotî û min gotiye bi hevdu re tensîq bû. Min min got Zerdeşt û te got Zerdeşt û te got Manî min got Manî wilo yanî tişkî wilo xweş bû yanî ema strankî gelekî xweş bû zû de te negotiye. Pêşniyara min bû ji xwe min digot ew stran bêjin û te û heval Xalid bi hevdu re gotin xweş bû. Bi xêr hatin. Gelek spas. Me dixwest em wilo civata xwe berdewam bikin te ez bawer im min digot cana xwezî xwezî. Her hunermendik carê yek yek ba ana giz hevalê Delîl ya heval Xalid ez her yek û bikim mêvan wallah çar xelek ji wê têrê nekin her yek. Îja xuyayî dilê we bi hevdu re bû min dixwest bi hevdu rûnê min dixwest bi heval Delîl û dûra heval Xalid wilo ba. Ê nizam ka îja hûn çi dibêjin we hatine we her du ji bo çima her du her du hevdu re. Ez bêjim. Ez bêjim. Gelek spas ji bo yî Seyîda bo vexwendina we, bo temaşevana jî gelek spas. Silav û rêz. Yanê helbet hunermendîtî tiştekî wisa ye bi nêrîna min yanê. Îlhama hunerê belkî ji bo ji bo ruhekî çêdibe. Lê bi nêrîna min ew îlham dema ku tê dema ku bibe gelek ruh hinekî xweştir dibe, dewlemendtir dibe, zengîntir dibe, zêde digînê ruhê însana, însanê ku guhdar dike, însanê ku temaşe dike. Ez welê texmîn dikim yanê ku hinekî jî wisa kar dikim yanê. Li kêleka min herdem ez dixwazim însan hebin. Yanê em em bi hev re bêjin. Taybetî ê wek wek heval Xalit yanî wek Xalit. Tabî enkî ez naxwazim methayî bikim. Heval Xalit hunermendekî hêja ye. Mesela ruhê wî hêja ye. Me bi hev re demekê li li Dîrîkê kar kir. Koma Cûdî de me demekê bi hev re kar kir. Demekî gelekî xweş bû û hindek berhemên xweş jî hatin çêkirin. Helbet berhemên xweş bi ruhên xweş çêdibe. Yanê bi şeklî çênabe. Tiştên ku şeklî çêdibin nagihêjin civakê, nagihêjin ruha yanê. Rastî bi Koma Cûdî re yanê ez Koma Cûdî jî hemiya silav dikim li vê derê. Yanê bi Koma Cûdî re me demekê karekî xweş meşand û me hindek berhemên xweş çêkirin. Helbet bi serpereştiya hevalê Xalid bû yanê. Belê. Belê em mafê gotinê didin te. Ez jî îro pir keyfxweş im. We em vexwendin bernama Gulfiroş. Her wiha bi hazirbûna we her du we jî, hûn her du jî pir hêja ne. Taybet heval Delîl me demek hev re kar kir, behs kir jî wek ji xwe wek hevalê me wek mamostê me jî rastî jî. Yanî koma Cûdî rast e demek dirêj heye. Taybet demê heval Delîl hat rexme. Wisa me hinekî ji heval Delîl moral, ji heval Delîl berê di koma de maye ruhê bi hev re karkirin, çawa em bikaribin berhemên bi ruh bêjin û berhemê bikaribe xîtabetî hestê gel bike û bi hev re me demekî em çûn cihên cuda cuda jî Şahiya û gelekî bû. Me şahî çêkirin. Ê ew hişt ku rihekî wisa bi hev re bide avakirin û berhemên xweş bidin avakirin. Li ser wî esasî me hinekî hev re kar kiriye û em dîsa jî heval Delîl wek mamostê xwe dibînin rastî jî. Em ê hewl bidin vî karê vî karê bi hev re karê komînal dewam bikin û bikaribibin Muxatabê gelê xwe, civaka xwe û heval û dostên xwe. Niha ez û heval Delîl min û wî jî gelekî bi hevdûr kar kiriye ji xwe yanî ana wextê dibêjim mamosteyê min e jî yanî ji ber çima yanî wextê wî huner dikir belkî me nedikir berî me kiriye bes di nava xebatê hunerî jî gelek cara esas gerek hevalê Delîl ne li vir ba min pesnê wî da baş bû baştir gotiba nerînên wî henin carna Wextê rexne jî dişk aliyê hunerê de ez di hundirê belkî ez ji nivkê de ezbûna xwe refleksa xwe derdixim. Ez bêjim na ez qebûl nakim. Teyî di gelek cara ez wê bes piştî wê ez vedigirim ez bê wallah xebera wî ye bes ez pêşiya wî ez çê nakim. Yanî teyî dibêje ez bi debakî naçim cem axakî tafekî wilo heye bes bes wekî din hundirê xwe de carna ya ez wî teyî di hunerê de ez dibêjim Di hevaltiya min wî gelkî xweş e, bes wextê hunerê de ez dibêjim aman divê rexne neke. Ha û ez jî ya dibêjim heval Delîl ma çima tu rexna min qebûl nakî? Yanî ê aliyê hunerî tiştê hunerî. Ê cara em wilo bi hevdu rexne dikin û cara em hevaltî bi hevdu dimeşîn. Xweş e, yanî hevaltiya heval Delîl xweş e. Û 100% tu wî bi hevdu rî ji meşin min û te gelkî bi hevdu nemanin. Ema ji dûranî wilo tu wilo sebirlî yê. Tu wilo te dît kes wextê dibêje Xalid kes gajî jê nîne. Yanî wilo wek dibê Koma Cûdî yek ji wa heval Xalid kes gajî jê nîne. Ji te hez dikin ez ew kî heyî. Îja nizam em wilo pesnê xwe pir hûn jî pesnê min pesnê xwe bidin bernameyê bi dawî bikin. Ev berhema hanê wilo pir xweşik bû xwezî. Eva hanê wilo me wisa qeyd kiriba. Bes te dît we başqe got stran. Û min jî başqa gotiye û me anî hevdu em bûn cîranê hev. Ew e. Bi xwe di dilê hevalê Delîl veke li ser mijarê rexna û huner bi xwe dê mehekê jî wê bêje. Ji ber ku tije ye. Em nizanim kam stranekê li we guhdar bikin û dûra em herin mijarên din. Xwedê ji bo yanê welê em helbet em yanê demekî dirêj e karê hunerê dikin. Ev karê hunerê helbet însanê ruhê wan gereke xweş be. Bikaribe bikeve dilê guhdarvanê xwe, kesê guhdar dike û ji kesê guhdar dike bêtir kesê ku pê re jiyan dike. Ev ev bi nêrîna min ev gelekî girîng e. Carna gelek kes hene dengê wan xweş e ya jî tiştekî xweş dibêjin ya jî hunerekî wan î xweş heye. Feqet gelekî cara dema nêzî wan wan re jiyan dikî, tu sêr dikî, tu naxwazî. Carina hinek dibêjin ya xwezga me filan kes nedîtiba. Mane ser televîzyon dengê wî gelekî xweş e, bes xwezga me nedîtiba. Jiyan pê re nexweş e. Ez vê hinekî vê hinekî red dikim yanî. Yani dibê însanê karê hunerê yani hunerê dike, hunera jiyanê gelekî girîng e. Yani kesayet û huner nêzîkî hev be. Tabii yani gerek e însanê ku tu pê re tu pê re jiyan dikin, çawa tu stranê bi ruh dibîjî, Te gerek bi vî awayî bikevî rihê kesê ku bi te re jiyan dike. Ev niqta muhim e nerîna min de. Baş e, em wijdan û bêjin. Em li dû te digerin lolo wijdano Çend sal in tu wendayî ji ber çavano Em li dû te digerin lolo wijdano Çend sal in tu wendayî ji ber çavano Bi nêrgura xwarin veranê malê Bi nêrgura xwarin veranê malê Ker û kur û lalî em bê zimano Ker û kur û lalî em bê zimano. Temedrûy hest û sozekey caranim Leye leyey daya û sozî însanim Temedrûy hest û sozekey caranim Leye leyey daya û sozî însanim Bocî sitemkarî bû bi aw û nanim Bocî sitemkarî bû bi aw û nanim Lo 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 wijdano Lo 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 wijdano Em li dû te digerin lo lo wijdano Çend sal in tu wendayî ji ber çavano Em li dû te digerin lo lo wijdano Çend sal in tu wendayî ji ber çavano. Hele carekê binêre li halê dinyayê Gura dinya xwarin dengê te nayê. Hele carekê binêre li halê dinyayê Gura dinya xwarin dengê te nayê. Şer û sitemkarî wisa dawî nayê Şer û sitemkarî wisa dawî nayê Lo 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 wijdano Lo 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 wijdano Em li dû te digerin lo lo wijdano Çend sal in tu wendayî ji ber çavano Em li dû te digerin lo lo wijdano Çend sal in tu wendayî ji ber çavano Bi nêrgura xwarin beranê malê Bi nêrgura xwarin beranê malê Ker. û gurulanî im bê zimano. Ker û gurulanî im bê zimano. Ker û gurulanî im bê zimano. Saet xweş gerekana 100 heb li vir barim wilo li çepka xistibas. Saeta we xweş. Sax bîn. Ya ev helbestê me te dît her carê em dibêjin wijdan. Rastî te jî wilo baş yanî em dû wijdan digerin wijdan xwe li ku veşartiye. Ez jî carna di helbestê xwe dibêjim ka wijdan, ka damêrê damêrê kê heye. Nizam ew wê çayê kengî te nivîsandibû ez barim piştî rêbertiyê bû hat. Gotinê wê gelekî gelekî xweş in. Yanî piştî wê te carna mero dibêje ev hevoka anê ma ka wê piştî wê çi be ji xwe tije bû. Te xweştir kirî yanî. Û heval Delîl gotinê tey stranê. Ez nizanim helbe yanî wekî helbestê stranî tu min tek mekine tê de yanî baş ew dibe tu ji reh didê yanî. Ez dihesidim. Wala te dihesidim. Wala dihesidim nizanim. Xweş çê dikim ez caran ez dibêjim xwezî wiha min ba ma çima çima gerek ne hevalê Delîl ba. Ez nizanim heval Xalid cara helbestê stranî wek te nivîsandinin. Rast e, stran min li ser serok çêkirine. Stran hinekî jî li ser şehîda û stranên evînî jî min çêkirine. Ji ber terî gelek care wekû kamûn dibêjin. Ê nizam belkî ya min nav nexwendibe. Piranî stranên me em wek kom distirin. Ji xwe taybetmendiyê koma Cûdî di vî milî de çi ye? Hev re. Yanî berhemekî bê çêkirin jî bi navê Koma Cûdî tê nivîsandin. Ew ew heye. Ya din jî em piranî stranê me bi hev re ne. Bi hev re dibe ku di nav de solo hebe û dîsa jî koro hebe. Bi îhtîbar em kom in. Wî milî de em giraniyê din ser wê. Ama wek dî jî stranê me yên bi serê xwe jî hene. Stranên ku me qeyd kirine hene. Klîp me çêkirine hene. Di vî milî de em piranî giraniyê didin milê kom. Ama stranê me jî çend stranek hene wisa bi zêde mîna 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 tizbiyê ye. Ana tizbiyê libek jê dikeve adin ne meril yanî hemû belav dibe. Ev wextê dibêje koma Cûdî Xalid Hacî nizam me navê wan hevis kirin yanî ew dibin Ew jî te dî dibêje mamosteyê li kêleka te carna te dibêje ew hiştî ku carna wa bîne hevdu. Gelek cara rexne li heval Delîl bûyî dibêje tu koma cudî ji parêze. Gelek cara wilo hatî gotin nizane. Ji ber ku ew di nava dimayê ne. Yanî ji xwe wek te got kom wek ristê hevdu temam dikin. Yanî yek mesela Koma cudî çima yek hezkirin heye? Didu her her dengbêjekî jî taybetmendiyê dengê wî heye. Her dengbêjekî wek tu bêjî xwes dengê wî taybetmendîkî dengê wî de heye û ya din jî piranî em stranên xwe li dîrokê vedigerin. Ji xwe li ser pêngavê û li ser şehîda û li ser serokatî jî ev berhemên Koma Cudî bi deha hene. Herî dawî jî giranî em didin meselen stranên gelêrî, stranên ku yên dîrokî û stranên nuh jî demê em çêdikin bêtir bêhna û dîrokê jê tê, bêhtir bêhna folklor jê tê. A ji bo yekê wisa tê tê qebûlkirin û hezkirinek taybet jî di nav endama de heye wek te got, navê endama got. Yanî Koma Cûdî ji bo min meselen şexsek wek meselen derecayekî Koma Cûdî tiştê taybetmendî her şexsekî heye. Yani navê komê ji navê şexsa bêhtir li pêş e, bêhtir mirov ji keda her kesî tê de ye. Pir meselen pir derfet ji min re hatinan, pir derfetên kar yan jî çandina cihekî yan jî ewekî jî min ji bo ku Koma Cûdî qels nebe ez jê dernekeve min her tişt. îptal kiriye. Min ji bo ku Koma Cûdî ser lingê xwe bimîne, pêş bikeve hemû hewldanê xwe û hevalên min jî em dikin ji bo ku koma ji ber ku berhemê serokatiye, berhemê şehîd e, ji bo ku em biparêzin heya astekî em bişopînin, bimeşînin. Piştî wê jî pêwîst dike em wisa jî nemînin, em bedîlê xwe jî çêkin, em yên nifşên nû jî perwerde bikin û li ser wê şopê, li ser şopa şehîda, li ser fikir û felsefa Rêber Apo bidin meşandin. Ji xwe min ji bo heval Delîl got jî na ana mero li kur kar bike, tu bike neke bêhtirî xwe mero xwedî yanî çawa ew bal mero bar teebî ye, mero bar westiya ye. Ana ez jî wekî yek ji min re dibêjim meselen ti koma Zîlan li te yê li Dirbêsiyê. Yek meselen dibêje tu bêhtirî xwedî li wa derdikeve. Ji ber ku ez nav wa dimamim, ez nas dikim, war bamim, tu bike neke ne weke komekî ku ez nas nekim. Ev heye ev nevêrî. A din heval Delîl di nav xebatê hunergehê ez naxwaz ew bi serê xwe mijarekî nîqaşê yanî ne ne ku tu bêjî tenê pirsikê û û ew jî bersiva min bide belkî têrê nekê jî bes kin. Bi rastî ev berhemên ku hûn derdiketin ev wextek avayî berî çend rojekî jî yên demekê ew berhema Evîna Derwêş û Edûl derket jî tu jî di nav de berhema we bû û berî wê jî gelek berhem û hunergeh û ê aliyê tomar, dîmen û aliyê tescîlkirin û hemî û ev xebatê hanê bêtirî xwe tu dişopîne. Yanî te dî carna carna te dibêjî keda yekî nexuyaye belkî navin derdikevin pêş bes ê din pişt perda heye. Bes bi rastî jî yek jê destê esasî wek dibêje stûna wê jî heval Delîl e yê ku yanî kom kirine kedekî wî heye. Em dixwazin hinkî tu wê mijarê xebatê xwe yanî ê ku di nava hunergeha welat û pargîn û hunergeha welat û nizanim gelek cara ew heyîn. Yanî helbet na em bername çêdikin. Em miletekî gelek dewlemend in. Yani ez behsa behsa hunergehê bikim, naxwazim zêde zêde behs bikim. Ji ber ku hunergeh berhemê wê derdikevin tên tên zanîn. Em miletekî dewlemend in. Niha di vê bernameyê de em pêkenûka bêjin xelas nabe. Bêdawî ye yani. Em strana bêjin bêdawî ye. Em serhatiyê xwe bêjin xilas nabe. Dengbêjiyê xwe bêjin xilas nabe. Eva dewlemendbûna miletê me ye. Di heman demê de ya em keda berxwedan û miletê xwe û şehîdê xwe bêjin. Ew her bêdawî xilas nabe yanî. Ji ber vê di bernameyê de mirov carna welê wekî wekî dibêje li hev dikeve ku eceb çi zêde bidê Pêş yanê di vê bernamê de, va bernama yanê Gulfiroş de me dixwest em zêde giranî bidin stranên hevalên me yên şehîd ê ku li kêlek me şehîd bûn. Rastî nî ewa me yanî ewa me wisa bû. Lê herhal ê têrê neke yanî. Be bêj me heta me sê stran jî yanî ê şehîdo hilbijartin ê ku hevalê ku li kêlek me şehîd bûn yanî. Me yanî me stranê xwe hilnebijartin me ê şehîdo hilbijartin. Me xwest em hinekî behsa wan bikin, behsî jiyana wan bikin. Lê ez dibêjim derfetê pêş belkî mirov belkî baştir ku bikare tenê taybet ji bo wê pêşniyara hinek heval jî hebû yani ku em hinekî wê ew bikin. Ber ku bi rastî jî yani va karê ku em dikin niha keda wan e û rihê wan e ê ku di me de di me de dane jiyankirin, di me de dane avakirin. Bi rastî em bi wê kar dikin. Wella wella zehmetiyê kar hene, xwedê gelekî rexne hene, gelekî mijar hene ku mirov behsê bike yani. Ez ê ser hunergeha welat welê kin bêjim wî dirêj nebe. Hunergeha welat saziyeke ekîbeke ku dixwaze karên baş çêke. Ji bo layiqî vî welatî be, layiqî şehîdên vî welatî be, layiqî berxwedana vî welatî be. Ev welatê ku wekû min got dewlemend e, tijî ye, tijî ye, tijî ji dewlemendiyê tijî ye yanî. A Hunergeha welat ji berhema bêtir em dixwazin bi rastî jî hunergehê ava bikin, hunermend çêbibin, huner çêbibe, ekîba hunermendîtî çêbibe. Ne tenê yek ku stran dibêjin, ne tenê yek ku muzîk çêdikin. Di hemû awayê wê de, di hemû hêla wê de. Ê ku cila amade dike, ê ku ê ku makyajê dike, ê ku ê û û hemî aliyên wê. Em li ser vê gelek nîqaş dikin û li ser vê em gelek cara bi hev dikevin. Nîqaşê me hişk in yê rastî jî. Hişk in. Belkî nam a dibînî hunergehê de wele mesela berhem xweş in, însan diecibînin lê nîqaşê me bi hev re hişk in. Pişt perdeyê gelek hevdû dêşînin jî. Erê hev dêşînin jî hişk e. Çima? Rastî jî huner bi hêsanî nayê kirin. Di welatê me de bi hêsanî nayê kirin. Ya dawiyê bo vê ez bêjim yanî miletê me jî gelê me jî yanî em hinkî neelmînin tiştê ji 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 tiştê xwe hez bikin. Dijmin em elimandin ji tiştê xelkê hez bikin. Ca rojê min ser Facebookê tiştek nivîsandibû. Min min got ca min kurmancî û soranî û erebî nivîsand. Min got ya gelek tişt hatin guhertin. Bes ew giyayê hewşê her tahl maye. Her tahl maye. Her xwe neguhertiye. Erê ya hunergeh ev e. Helbet mamoste hene yanî Endamê hunergehê hemî mamosteyên wê hene, keda wan heye. Mamosteyên me ne bi taybetî me re kar dikin, em bi hev re kar dikin. Gelekî ji hev di ders digirin û gelekî ji hev di fayde digirin yanî. Belê. Yaxê wala nîqaşa we hîn yanî stranê we jî gelekî xweş in, nîqaşa we jî xweş in mero nezane ew bi yanî kîjanê dest pê em giştî bikin stran ya em giştî bikin gotin. De ka em dengkî stranekî guhdar bikin. Em ê strana Çemê Şikestunê bêjin. Xweş. Strana Çemê Şikestunê heval nû. Min ji hevalê şehîd hevalê Çiya 20. Hevalê Çiya yek ji hevalê me şehîd e ji dame li Hewlêrê şehîd bû. Ji damezranêrê Koma Berxwedan e. Keda wî gelekî heye. Erê di Koma Berxwedan de û me demekê bi hev re jiyan kir. Ev stran cara yekê min ji wan 20. Lê herhal stran ne wan çêkirî. Stran ez barim Rojava hatî çêkirin. Yanî ez werim a mamoste biyanî ye awazê wê çêkirî pişra hindeka Gotinê wê hinkî. Erê yanî xistine kasetê. Tabî hurmet ji bo her kesî yanî vesturan ne ya me ye ne ya şehîd çi ye lê me me rihê wê ji şehîd Te ji şehîd çiya girt. Ê şehîd çiya yek ji hevalên me yên hunermend yê ku xwedî kesayetekî gelekî bilind bû. Yanî gelekî wisa hêmin, gelekî hêdî, rihekî wî gelekî şîrîn. Mîna milyaketa bû. Bi rastî jî me yanî me me demek bi hev re jiyan kir. Yanî min bi xwe ji heval çiya, şehîd çiya gelek tişt girtin. Bi taybetî aliyê hezkirina însana. Însana re jiyan kirin ew hinekî keda heval çiya ye. Belê. Belê. Cemê Şikestunê. Em dest pê bikin. Cem o gaytı nizam. Nizam we digot û ez jî çûm berê. Wextê destpêkê koma berxwedan û gerîla û ew heval yanî merov dikeve bin bandorê bo wer û baş rihê wê dayê. Xwezî ev kursî wilo biba du perçe û her du li hevdu nerîba û ber hevdu gotiba hîn xweştir ba. Wala kursiyê we Kursiyê me biçûk e. Yanî dîsa em li ber çavan derbas bikin. Wala em ji ber ku em hazirî dikin her carê mêvanik bes pêşniyara we hûn her du bi hevdu re bin. Kêmanî hebî jî yanî sucê we ne sucê min e. Em qebûl dikin. Gelekî xweş kir gelekî. Ya ez zanim çi ana em em ji Rojava ji Efrînê heta Dêrikê. Yanî Qamişlo ji nav der ez ji nav Qamişlo. Yanî heval Delîl ji Efrîn û heval Xalid jî ji Qamişlo û ez jî li ortê li Ez ji Dêrikê tu ji Qamişlo. Dêrikê Û ez jî ji Qamişlo. Wilo bi rengekî bi hevdu re carna me hevdu kemilandiye. Ji xwe heval Delîl behsa tiştek kir ku Kurd zengîn e bi nav çanda xwe. Erê. Ev gotina te jî wê îfade dike. Erê. Kurdistan rastî jî her herêmekî xwe çanda xwe, qeriga xwe, hunera xwe ê xwe cuda ye. Û her herêmekî jî têra xwe zengîn e jî. Û her her em bijin Kurdistanê de wisa xweza wê, çem û kaniyên wê, coxrafiya wê, civaka wê, çanda wê rastî jî zengîn e. Ev delîlê ku dihêle ku çanda me zengîn bibe û têrhuner bibe û destane û çîrok û pêkenokê he û hiştiye ku çanda me wenda jî nebe. Hiştiye ku çanda me ev qas dagirkerî li ser ser Kurdistanê heye ew ê em parastine vê çandê û vê dengbêjiyê û vê çîrok û va destane. Ew heval Delîlî ji a din mane mişkile bi soranî bilbil e. Yani ew jî heye. Yani ana gerekî em ji serê Efrînê her Silêmaniyê derkevin. Yani ji serê ji Efrînê heta Silêmaniyê. Ji ber gelekî gelekî taybetî Silêmanî gelekî mayê û bo hunermendê war mayê ê kevn û ê nû jî yani heta ana jî heval Delîl carna diaxive xwe ji bîr dike dikeve nav soranî dîsa dikir. Tiştî wilo heye. Niha helbet me behsa dewlemendiya çandê kir. Tevgera me dema ku dest pê kir yenê serî de ne tenê tevgerekî siyasî bû, ne tenê îdeolojîk bû. Bi bi avakirina fikir re çandê rih rih yenê li kêlek wa fikira ku çêbû Rêber Apo çand çand van tevgera çandê kir. Yanê tevgerê xebatê dest pê kiriye, tevgera çand û hunerê jî ketiye hereketê wekû laş û xwîn, hestî û xwîn di nav hev de hetanî îro meşiyane. Ev welê kir ku va tevgera bikeve rihê her kesî. Bi rastî jî ev ev gelekî gelekî girîng bûye yanê. Seke mesela gelek hevalê me şehîd bûne. Ê hunermend bûn, hunermendê mezin bûn. Ê wele me nedixwest şehîd bibin. Ekîd yanê yanê me nedixwest ku şehîd bibin. Li cem wan hîn jî tiştê cîda hebûn. Lê rastiya vî welatî, rastiya vî welatî ew dixwest. Wan jî ti carî gav şûn da neavêtin. Rêber Apo dibêje ya, dibê hunermend ew kesê ku agerê agirê şoreşê pê dixîne. Di heman demê de amade ye di nav wî agirî de jî bişewite. Ev gotin gelekî mezin e, gelekî mezin e. Yani ji bo hunermendîtî bar him mezin e, him jî barekî giran e. Yani kesê ku karê hunerê dike bi rastî ne laîqî vê gotinê be, min ne bawer e, min ne bawer e ê bikaribe laîqî Tekoşîna gelê xwe be. Gelekî girîng e yanî. Ca em jî bi vê jiyan dikin. Ber vê te behsa Silêmaniyê û te behsa gelek cî kir. Ê tam bi ruhê vê tevgerê. Ê rastî wela em gelekî ciya çûn, me gelekî çand dîtin. Yanî em ji Efrînê çûn. Lê bi rastî li Efrînê me nevîstibû ku miletê me hinek Yani alîkî miletê me bi soranî diaxivin. Em çûn, ca em çûn, em em rastî soranî hatin, ca em rastî hewramî hatin. Tu Rusya derketî, şûyî Rusya. Erê, rastî Zaza hatin, miletê me kurmanckî hatin. Ca ev dewlemendî anca me fêm kir ku ev welat ev welat werqasa dewlemend e. Ê em li Efrînê bûn me werqas dizanî yanî. Ji ber vê ca em fêrî hindek tişta bûn bi rastî jî. Yanî mesela me bi gelekî kesan re kar kir. Hunermendê Soran re me kar kir, ê gelê me, miletên me yê Hewramî re me kar kir, miletê me yê Lor û Kelhor re me berhem çêkirin, berhemê me hene. Berhemê me hene yanî me bi hev re yanî em gote ez hinekî dixwazim ku welê karê ku ez tê de kar dikim hinekî wisa bi rastî jî komînal be. Ca li Başûr jî me stranek çêkir hema bi hema hema tê de zazakî nebe tevayî zaravayên zaravayên me yê yanî kurdî hene bi navê Awat. Her kesî jî bi yanî bi zaravayê xwe istirayî. Ne ku mesela Misir min Soranî istirayî na bi kurmancî istirayî û yê Hewramî bi zaravê xwe istirane û her kesî bi zaravê xwe istirayî. Berhemeke dewlemend lê te dî aliyê teknîk û aliyê ew ê ne li pêş bû zêde derneket pêş yani. Belê. Belê lê ew ruh welê dewlemend û xweş e yani. Ka em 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 tên dawiya bernamê bi Xwedê destê me ji we nabe û bi Xwedê jî yanî wek caran dibêjin xwezî ana û em wilo rûnên û xwe em ji xwe re wilo dirêj kin yanî heya sibe û disbe û xweş e dinya jî ne gelkî germ e. Û li hevdu temam dikin. Gotinê we ji stranê we xweştir in û stranê we ji gotinê jî xweştir in. Yanî hûn bi hevdu temam dikin. Û xwezî zû dijî me gelek caran me şeval derî digot digot ne valan û ne valan ne valan. Em dixwazin gotinên dawî em ê herin strana ez barim tembûra min. Hûn ê bêjin. Tembûra te. E tamam tembûra min. Ez jî du tişta ser gotinê heval dayî temam bikim. Yek Piştî tevgera me ava bû, stîlekî nû yê hunera da avakirin. Taybet piştî pêngava 15 Tebaxê, hunera şoreşgerî piştî tevgera me rastî jî di Kurdistanê de geş bû. Ev kedekî vê tevgerê ye rastî jî corekî nû li dengbêjiya Kurdî zêde bûye. Ya du jî hunermendên Kurd rastî jî hunermendên cihê rêzê û îhtîramê ne. Em bêjin hunermendên me yên kevin jî Ji bo menfîetê xwe, ji bo berjewendiyê xwe şexsî çi kar nekiriye. Stran gotine çanda xwe parastiye û ji gelê xwe re çand û huner pêşkêş kiriye. Û hinekî hunermendê me mirîne jî tiştekî wan neyê kesek li xwe hîç derneketiye. Hunermendên me yên vê serdemê de jî hunermendên şoreşger in. Wek heval Delîl got rastî jî pêşengtiyê ji şoreşê re dike û ji gel re dike. Rastî jî Ji bo yekî min got ez ser gotinê heval Delîl temam bikim rastî jî hunermendên Kurd xwedî kedekî binirx û pîroz in. Û gotina xwe ya dawî jî ez dîsa jî keyfxweş bûm bi hazirbûna her duga ji bo moral rastî jî. Em ji vir û şûn de jî bikaribin li şoreşa xwe, şoreşa Rojava bi şoreşê re bimeşin û Ji xwe pêvajo jî em ketine serdemekî nû de em bêjin peyamên serokatî heftane tê. Em bikaribin ji bo vê pêngavê jî hazir bin, amade bin, ji bo serokatî bersiv bin, ji bo ked û emekê şehîdên Şoreşa Rojava jî bikaribin xwedî li vê kedê derkevin. Spas. Xweş. Abel Delîl. Ênê gom ez jî bêjim gotina dawî tiştekî wisa ye. Yanê çawa tevgera me hinek qonax derbas kirin, kete qonaxeke nû, ji bo huner û huner û hunermendîtî jî enî tişt e. Divê em tiştê ku me li dû xwe hişt temam e. Heta astikê kar hatin kirin lê divê em jî xwe nû bikin. Em jî xwe nû bikin bi nûbûna ku ji gelên gelên herêma me re tê xwestin. Ji bo azadiya gelên herêma me. Tê xwest divê em wekû kesên ku karê hunerê dikin pêşengtiya vê rewşê bikin. Yanî ew agirê ku hate pêxistin divê em amade bin di nav de bişewidin yanî. Lê em ber ve rojên belkî xweştir diçin, geştir diçin, bi hêvîtir diçin yanî. Bi vê ew ê yanî hemî kesên ku me temaşe dikin silav dikin. Her wisa hunermendên Kurd ê ku kedê didin em bi hev re di nav kar û xebatê de xwe nû bikin, tiştê xweşik biafirînin û ji bo bernama we jî gelek gelekî spas. Rastî jî em em kêfxweş bûn. Ne çiqas ku dem dem kine bi rastî. Memnûn bû yanî baş bû yanî. Yanî dem zemanê bernameyê hindik e. Lê gelek gelek spas. Em em kêfxweş bûn û bi hêviya ku em bikaribin berhemên xweşiktir ava bikin. Strana ku em ê bêjin tembûra min e. Tembûra min ez bawerim helbesta we ye, helbesta Ewrê Ferhat e. Û muzîka wê jî? Arî Can, Arî, Arî. Arî Can. Wextê min got, na, ne Arî Can, Arî. Arî, tamam. Arî Hewlêr. Erê, lê me ev stran ji Şehîd Hogir bîstiye. E. E, yanî me ji dengê kesî nebîst. Min ji dengê kesî nebîstiye dervayî. Ama gotinê Dervayî min. Şehîd Hogir. Erê gotinê te ne, tamam baş e. Bi yanî bi vê munasebetê Şehîd Hogir xwediyê dengekî gelekî zelal, xwediyê ruhekî gelekî xweş, kesayeteke heta tu bêje fedekar. Gelek nêzî me nêzî me şehîd bû. Ca em vê munasebetê ji ji rihê heval Hogir de hemî hevalên xwe şehîd bi bîr tînin û xwe nû dikin, soza xwe nû dikin, tevlîbûna xwe nû dikin, kesayetiya xwe nû dikin, rihê xwe yê xwe yê şoreşê û hunerê nû dikin. Em ê strana tembûra me bîsin. Ê ka ez ê xatirê xwe bixwazim û em ê li we guhdar kin. Belê temaşevanê hêja ev xelek jî bi dawî bû, Heval Delîl Mîrsaz û Xalid Cûdî. Em ê xatirê xwe ji wa bixwazin lê xatirxwestin bi stranekî tembûra min. Em ê xatirê xwe ji wa bixwazin heta xelekekî din. Bimînin xêr û xweşî de. Tembûra min, tembûra min, hevala dil yê destê min. Tembûra min, tembûra min, hevala dil yê destê min. Ji dengê te ez têr nebûme, bûneke yê yara min. Ji dengê te ez têr nebûme, bûneke yê dosta min. Ez heyranê dîtna yarê, dil ez dikevê nazdarê. Ez heyranê dîtna yarê, dil.